Penaberek ji Rojavayê Kurdistanê ku ev salek li kampa Berdereş dijî di nav çadira xwe de zarokan kom dike, wan fêrî dîrok û kultura kurdî dike û penaber dibêje dixwaze hestê neteweyî li cem zarok û nifşê nû zêde bike. Ev ala Kurdistanê ye. Em dixwazin we fêr bikin û bielimin ala Kurdistanê. Rojane di nava hewşa mala xwe de karê wî perwerdekirina van zarokan e li ser hêma û kesayetiyên netewî yên Kurdan. Ev ala Kurdistan ne a Kurdekî tenê ye, a cemiyê Kurdê dinyayê. Bi awayek serekî wê divê van zarokên penaber yên ku sere rê di pêşiya wan de winda bûyn, fêrî dirustkirina alayê Kurdistanê biket heya ku ew bizanibin ew xwediyên çi alayekî ne û ramana rengên wî çi ne. Ez ji Rojavayê Kurdistanê me û vir jî Kurdistan yanî ferqa vir û wir jî tune ye. Kurdistan gişiyeke em hatine. Ev bû salek û du mehê me em li kampê ne. Û min dixwest ku ez tiştekî ji zarokan re bikim qewmiyeta wan a bielimînim mesela alê Kurdistanê çilo çêkin. Şehîd, ev malbat gelek şehîd dane. Ji bilî perwerdekirina wan li ser alayê Kurdistanê, wî divêt serkirdeyên koçkirî jî bi van zarokan re bidet nasandin, yên ku di berê de xebat ji bo doza rewaya miletê Kurd kirîne. Em nizanin qedera me me bibe ku. Me bibe Ewropa, me vegerîne Rojava, me li vir bihêle. Em dixwazin ez va zaroka bielimînim û ez di mala xwe de va zaroka dielimînim yanî korona heye, nikar kese derkeve, medresekî ji girtîne. Min dixwest ez tiştekî çêkim ji va zaroka re wa bielimînim qewmiyeta wa, remûzê qewmiyeta wa. Zarokên ku rojane tevlî perwerdeya vî kesê xwebexş û xwedan hez dibin, den diyar kirin ku ew bi vê perwerdeyê dilxweş in. Ji ber ku di navê de ew yên serhelî hestek netewayetî bûyn. Belê spasiya mamosteyê xwe dikin, mamosteyê me mieliman em em berê nizanîbûm hatin vir em nizanîbû aliyê me de datiniya ba me nizaba ku ev ev kur e. Bes mamosteyê me mieliman no rengê ê elemê ê vê dekî rengê sor, spî û kesk û zer e. Penaberî ew rêya ser lê winda bûyî ye ku kes di navê de nikarît bi ronî qedera xwe bibînît. Nexwasme ev zarokên rogeş û têr dinya nedîtî. Bûye bi van cûre perwerdeyan ew dê bin xwedî bîrdankek tijî hestên netewayetî. Arî Hisên Kurdistan 24, Kempa Berdareş. Ekterê Sûrî Nasir Merqevî ji bo cara yekem seredana Hewlêrê kir û gencên xwedan behremend ji bo dramayê û şano bi piştevaniya Dezgeha Cûdya Piştevaniya Behreyan fêr dike.